Serokê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdoğan îro sêşemê li ser hevdîtina şîretvanê evlîkariya neteweyî ya Amerîka John Bolton û karvedestên Tirk bo garantîkirina ku Tirkiye êrişê hêzên Kurd yên li Sûriyeyê neke axivî. Di axaftina xwe de Erdoğan her wiha daxuyaniyên Bolton yên derbarê parastina Kurdên Sûriyeyê jî bi tundî rexne kir. Türkiye ısrar dike ku çalakiyên wî yên leşkerî yên dijî şerkerên Kurd yên li Sûriye çalakiyên dijî terörîstaye ne dijî gelê Kurd e. John Bolton çok ciddi bir yanlış yapmıştır. Em nikarîn peyamên John Bolton yên li İsraîlê dabûn qebûl bikin. John Bolton şaştiya gelek mezin kir. Kesên ku wekî wî hezir bikin û her kesekî dî wiha hezir bikir şaştiya. Em çi berdananan li ser vê mijarê nakîn û ew ên dest li kilîdora terorê li Sûriyê hene wê cizayê pêdivî werbigirin. Bir defa gerekli olan dersi alacaklardır. û Erdoğan hûsa berdewam kir. Suriye'de hala faaliyet gösteren Amadekariyên me bû kirdareka leşkerî dijî Daişê ew ên hêştan çalak li Sûriye hêşta gelek maye bi dawî bêt. Me niyaz heye pêngavan dijî rêxistiyên terorîstên dî wekû PYD û YPG bihêvêjin li demeka zû em dê wan rêxistiyên terorîst li Sûriye ji nav bibin. Direva ku Tirkiye Kurdan li Sûriye dike armanc nizmtirîn û qirêjtirîn û necwantirîn û bêromettirîn gunehbar kirine. Amerika'da tekoşina dijî Daişê da bi hêzên Sûriya Demokratîk re ku YPG pêşengiya wa dike hevkariyê dike. Türkiye wan wek rêxistinên terorîst dibîne.